Lêjna destpaqijiya Parlemanê Kurdistanê li pirsa ji karkeftina Parlemanê Kurdistanê dest pê kir û diyar kir divêt bi zûtirîn wext Parlemanê Kurdistanê bihête karakirin çunkî mezintirîn gendaliya Parlemanê Kurdistanê ji kar bihête êxistin. Mastirîn gendelî ev rûkeve ye parleman karê xwe neket û dîvçûnê neket û reqabê neket û dam û dezgehê hikûmetê lêpirsînê lê neyête kirin. Her li serokatiya herêmê û heta serokatiya encûmenê wezîran û li gel wezîran hemî pêdivî ne lêpirsîn gel bête kirin. Ev hemî gendeliye hemî xelk danpêdanê pê diket. Li demekê de ku rewşa Herêma Kurdistanê di qonaxeke hestiyar de derbas dibît û barê jiyara welatiyan di rewşeke xirab de derbas dibît. Her li wî demê de Parlemanê Kurdistanê mîna mezintirîn damezraweya yasadananê û çavdêrî ji kar hatiye êxistin. Ev vê yekê jî we kiriye wekî lêjna destpaqijiyê li Parlemanê Kurdistanê amajê pê dikin bibîte delîveyek zêdetir samanê giştî bihête hederdan û li bin çavdêriyê nemînît û lêpirsîn li ser nehête kirin. Hemû layen li Parlemanê Kurdistanê rijdin ser wî çendê ku bi zûtirîn wext Parlemanê Kurdistanê careka dî bête ektîfkirin û bi karê xwe re bitin. We çend wext pê divêt eva hetmînit bo layenên siyasî heta li ser vî babetî guftogoyê bikin belê em umêdewarîn ku bi zîtirîn wext ev kiryare bêne kirin. Lêjna Destpaqijiyê li Parlemanê Kurdistanê diyar kir, di demê çûyî de çendîn keys û babetên hederdan û gendaliyê dayne aliyên peywendîdar, lê kêmtirîn bersiv û îcraat hebûyne. Ji ber hindê nabît ev rewşe bi vî rengî bimînît û divêt bi îradeyeka siyasî û dûr ji hevrikiyên hizbî li dijî gendaliyê birawestin. پێویستە چاکسازی لە سەرجەم سێکتەرەکان بکرێت و هیچ بابەت و فایلێک بەدەر نەبێت لە وردبینی و بەدواداچوون و چاودێری و لێپرسینەوە. دەستەی دەستپاکی لە پەرلەمانی کوردستان. Di ragihandina Lejna Destpaqijiyê li Perlemanê Kurdistanê de hatiye, pêtiviya damezraweyên ku dipêtivîne li dijî gendaliyê û şefafiyetê bihêne karakirin û rolê xwe yê taybet bibînin û bi taybet Desteya Nezahet û Dozgerê Giştî û Dîwana Çavdêriya Darayî. Eyas Abdullayan RT. Hewlêr.